Va gundê Mendêra girêdayî navçeya Şemrex e. Gelê tê di jiyan dibe bi xwe eşîreta Necaryayê 24 pênc mal in. Şêniyê tê di jiyan dibin dora 300 însanî heyî tev zar û zaça û giş mervantiya wan meriv in, merivê hev in. Eslê xwe Necara eşîretî bi giranî dibê ji ji hêla Iraqê koçber bûne heme ana li gundê Qiziltepe dora 10 12 gundê Necara heyî belkî zêde jî hene û koçberî gelek li vî gundî çêbûne meriv olarak gundek ji vî Koçber bûne çûne li binya qesra Qenco qesrikê gundik ava kirine, şên kirine. Ewana ew jî merivê me ne. Û li Amedê jiyan dibin hene, li Îstanbul hene, li Qiziltepe hene. Yanî bi giranî 1000 nifûsê vê gundî hene tevî koçberiyê wan ê ji derve metrepolên Tirka jiyan dibe hene. Bi xwe debara vî gundî li ser sewara û zireetê û ciwanê wan bi giranî ji xwe derin dixebitin, ji derve dixebitin, li metrepolê Tirka dixebitin. Navê gund Mendêrayê, gundekî herî kem Çiyayê Mazî. Bi rastî ev gunda berê girêdayî Dêrika Çiyayê Mazî bû. Lê berê 1936 de dema Şemrex yanî Mazî Dax bû navçe bi Şemrex ve hat girêdan. Orta Şermex û Mendêra 10 kîlometreyî.